Min otobês dîtin dema li hevdan, ez nizanim ka evdera ku ez jê daketim derî bû yan ku li ket di otobêsê de çêbûbû, ez nizanim. Min kurê xwe rakir û min xwe ji otobêsê avêt, piştî ku min xwe avêt derbeyek li serê min ket û êdî ez jî şiketim. Ez nizanim ez çi qas bêhişmam, ez hişyar bûm û kurê min ez wiha hişyar dikirim û gazî min dikir. Çend xort hatin Xwedê xêra wan binivîse, alîkariya min kirin û ez veguhestim nexweşxaneya Tedmûr. Em li vir li nexweşxaneya niştimaniya Derezorê ne tevahiya kadroyên me yên pizîşkî di amadebaşiyê de ne. 12 nexweşkî hîştên me di nav wan de zarokê bi navê Mihemed Amir Ehmed ku temenê wî 2 sal û nîv e. Ew zarokek û çîroka wî li ser torên civakî belav bibû, berê li Şamê neştergeriya qestereya dil derbas kiribû. Piştî bûyerê gihîşt ba me û şikir ji Xwedê re rewşa wî baş bû. Şikestinekê wî ya biçûk heye û pêwîstî bi wê yekê heye ku 24 demjimêran di bin çavdêriyê de be.